Ew ahengê dibêjinê mewlîd kanê eslek bo vê çendê şerîetî de heye yan ne. Û da ku gotina me gelek berfireh û dirêj nebit, em dê axiftina xwe li dor vî babetî li ser van nuqtêt kurtkirî lêk vekeyn. Ya êkê, hemî kes xwe ew ê dibêjin mewlîd durist e jî, dizanin ku gêrana ahengêt mewlîdê tişteke li ser demê pêxemberî silav lê bin û sehabiyêt wî nebû. Belkî piştî wan bi 300 400 sala jî nebûn. Û eger me ev rastiya dîrokî zanî, pisyarekê dêkeyn, erê ev ahengêt êne gêran karekê baş e yan ne? Yanî xêr e an ne? Eger bêjîn ew karekê baş e, pisyar ev e ye, Pa boçî pêxemberî silav lê bin û hevalêt wî Xwedê jê razî bitin ew nekiribû? Berî pêxember silav lê bin bişte ber dilovaniya Xwedê, ayeteka pîroz bo wî hatibû xwarê, tê de Xwedayê mezin diyar kiribû ku li wê rojê wî dînê me bo me timam kir û pêk îna. Elyewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum nî'metî we radîtu lekumul îslame dîna. Ji vê ayetê tête zanîn ku demê pêxemberî silav lê bin ji vê dinyayê wexer kirî, dînê ew pê hatiye firêkirin pêk hatibû û çiyê jê kêm nebû. Vêca eger em bêjîn mewlîd yan her bîd'eyeka piştî pêxemberî silav lê bin derkeftî pişkeke ji dînî, hingî çi me'na bo vê ayeta borî nabit. Ji xwe eger em bêjîn pêxemberî silav lê bin ev çende dizanî, hingî divê dibêjîn wî ji qesta ew nîşa me nedaye û vê gotinê kesekî bi eqil nabêjit. Nuqta duê. Ev ahengê di pelkeftina mewlîdê di êne gêran li roja bona pêxemberî silav lê bin naêne kirin. Çunkî ew li roja duwazdehî Rebî'ul Ewwelê di êne kirin. Û berî nike me gotibû û aşkera kiribû ku pêxember silav lê bin li wê rojê nebûye. Belkî ew li nehî Rebî'ul Ewwelê yê bûy. Me'na ew zehmeta ew diben hemî di ber avê de diçit. Sê. Tiştekî misoger e ku pêxember silav lê bin li duwazdehî Rebî'ul Ewwelê yê çoye ber dilovaniya Xwedê. Lew dê bêjîne wan kesê til vê rojê keyfê diken bi hêceta bona pêxemberî silav lê bin, erê boçî hîn bi xem nakevin ji ber mirina wî? Erê eger şahiyek û behiyeke di êk demî de pêk ve kom bibin, xelkê şahiyê divêt xwe bêdeng biken yan jî behîçin? Çar. Dîrok bo me vedigeritin ku mewlîda pêxemberî silav lê bin êkemîn care li Misrê derkeftibû, li ser demê dewleta Ubeydiya ewêt hêvên cihî û ji direw digotin em Fatimî ne. Ew êkemîn kes bûn ev bîd'et nav misilmana de derê xistî bi hêceta hindê ku ew hej pêxemberî silav lê bin diken û divên qedrê wî bigirin û dîrokê dibêjit, Demê wan dîtî feleyet Misrê li roja bona Îsayî silav lê bin keyfê diken û ahenga digerin, gotin, Ma boçî em jî li roja bona pêxemberê xwe silav lê bin van tişta nakeyn? Me'na wan ev edet e yê ji fela wergirtî. Pênc. Hindek kesê dibêjin, Hindî em hej pêxemberî silav lê bin dikeyn, me divêt li roja bona wî keyfê bikeyn. Bo van kesa dê bêjîn, Hejêkirina pêxemberî silav lê bin tiştekê gelekê fer e. Û misilmane bi duristî nabite misilman eger ew ji hemî tişta pitir hej pêxemberî silav lê bin neket. Belê hejêkirin û qedirgirtina wî pendê nabit mirov bîd'eya li dînê wî zêde biket. Xwedê fermanê li pêxemberê xwe silav lê bin diket ku bêjte me, Qul in kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah we yeğfir lekum zunûbekum. Yanî ey pêxember tu bêje wan, eger hîn heş Xwedê diken li dîf min bikevin, Xwedê jî dê heş hewe ket û gunehêt hewe dê jê bet. Me'na dîçona me bo pêxemberî silav lê bin ew e em dîkeftina wî bikeyn et dînê xwe de. Nuqta şeşê. Pêxember silav lê bin di gotineke xwe de behsê rojiya duşembê diket û dibêjitin ew rojeke ez yê tê de boyîm û wehî tê de ya bo min hatî. Û bi wan kesa ew ê li salê rojekê pêxemberî silav lê bin li bîra xwe diînin dê bêjîn, Eger rast e hewe pêxember divêt, ev e ew bi xwe yê rêkê bo hewe aşkera diket. Demê mirovekî pisyar jê kirî û gotiyê tu çi dibêjî bo rojiya duşembê? Li şîna ew bêjtê durist e, wî egera duristbûnê bo diyar kir demê gotî ez li wê rojê yê boyîm û yê lê hatîme hinartin. Me'na qenciyeka mezin e digel ummetê li vê rojê ye hatiye kirin. Ew roja her heftiyê. Ne ku salê carekê dizivirit. Û beramber vê qenciyê divêt hîn sopasiya Xwedê bikem û sopasiya hewe dê bi rojîgirtinê bit, ne bi çi tiştê dî. Ew kî ye ji me duşembiya digirit ji ber hejêkirina Pêxemberî silav lê bin? Boçî hemî tişta bi navê hejêkirina Pêxemberî silav lê bin bikeyn û bi tenê wî tiştî nekeyn yê Pêxemberî gotî? Ji eva borî bo me diyarit bit ku dana mewlîda li roja bona Pêxemberî silav lê bin û gêrana aheng û şahiyana e bi her nav û hêceteka hebit, bîd'e ye û karekê neyê durist e û guneheke divêt mirovê misilman xwe jê bidete paş û li vêrê dê parçekê ji gotina Îmam Malikî li bîra xwe înîne ve demê dibêjit, Her kesekê bêjitin bîd'eyeka baş a hey, me'na ew yê dibêjit Pêxemberî silav lê bin, xiyanet ya kirî.